Silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV berxwedana gel li bendava Tişrînê. Li bendava berxwedaniyê di roja xwe yê 58emîn de berdewam dike. Li vê derê hemî pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî ji Kurd, Ereb, Ermen, Siryan her kes berê xwe dide bendava berxwedaniyê de ku ew jî cihekî xwe di nava berxwedaniya dîrokî ya li vê derê bigire. Li vê derê gel bi moral, bi coş roja xwe derbas dibin. Bi nêzikbûna 8ê Adarê jî gelek rêza çalakî hatine lidarxistin. Ji wan nivîsandina 8ê Adarê li we pîroz bê bi derfetên heyî yê ku di nav bendavê bi xwe heyî rixmî derfetê kêm ji kertonê ku milet bi xwe re tê ji bo xwe xwarinê tînin ji wan kertonan ev gotin nivîsandibûn. Ev jî yek ji şêwazên pîrozbahî 8ê Adarê yê ku tenê du roj li ser mane. Disa jî li kêlek wê şevê dîn gelên vê derê nobetdar in bendava Tişrînê agir vêxistibûn. Li wê derê jî dîlana serkeftinê dilîstin. Yanî ew jî yek ji rêza çalakiyên ku derbarî 8ê Adarê tê lidarxistin. Rixmî hemû êrîşên ku li derdora bendava Tişrînê pêk tên lê ev yek nahêlê ku gel dûrî vê bendavê keve, gel ji armanca xwe sereke dûr bikeve. Ew armanca wan e ku parastina vê bendavê bikin. Bendava ku bi xûnên zarokên Rojava ji çeteyên DAIŞ'ê hatibû rizgarkirin beriya çar sale îro malbetên wan şehîdan, malbetên welatparêz yê giştî bajarên Bakur Rojhilatê Sûrî careke din berî xwe didin bendava Tişrînê da ku vê carê jî ji dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê biparêzin. Li vê derê gel bi israr e ku heya dawiyê ew ê nobetên xwe berdewam bike. Her carê gelê bajarek yan çend bajarên Bakur Rojhilatê Sûrî berî xwe dide vê bendava Tişrînê. Piştî çend rojan jî nobetî dewrî gelê bajarekî di dike. Niha wekî hûn dibînin li pişt me hejmarek ji welatiyên bajarên Dêrikê û Girgêlekê ne. Ew ku beriya çend rojan berî xwe dan bendava berxwedaniyê û tevlî şerê gelê şoreşgerî bûn, li vê derê bê navber çalakiyan li dar dixin, bi her şiklî berxwedaniya xwe bilindtir dikin. Gelek caran ku gel dîlan digirt li derdora wan hat topbarankirin, li derdora wan bi riya balafirê şer hate bombebarankirin, lê ev yek jî nehişt ku tirs têkeve nav dilê gel, tam tersî wê her ku dengê lêdana dagirkeriya Tirk yan jî êrîşê wê bilindtir dibe pê re dengê sloganê ku piştgiriya berxwedaniya şervanên Qesedê û Yekîniyan Parastina Jin YPJ bilindtir dibe. Niha em ê berî xwe bidin yek ji nobetdarên bendava Tişrînê yê ku ji malbata wî 11 şehîd hene û îro wî bi xwe jî bi temenê xwe yê mezin jî berê xwe daye bendava berxwedaniyê da ku ew jî li vê derê paristina av û kehrebeyê xwe bike. Destpêkê em xêrhatina te dikin û em peyama we bigirin ji bendava Tişrînê. Ser sera serçava em jî Xêrhatina qenala Ronayî dikin û em dibêjin hûn jî bi xêr hatin serçava. Ev îro serê du meha ye şerekî gelekî mezin, şerekî tund dewleta Tirkî tênê ser vê bendavê. Ev bendava destketiyê miletê me ye ê xwîna xwe di ber de dayî. Ji ber wê jî em jî îro bûna em ref ref têne vê dê. Em têne ser vê bindavê, em vê bindavê naberdin, bi xwîna me bê, bi canê me bê, bi çi bê, em ê îro vê bindavê nayê berdan. Ev bindava bi xwînê hatî, em ti cara jî bernadin. Ji ber wê jî em îro gelê Girkêlegê û ê Dêrikê li vê dê hazir in û em em ê vê piştgiriyê bikin heta nuqtek xwîn jî di laşê me de hebe bi rastî jî. Ev ev destkeftiyê me em naberdin. Em jî û gelê Me hemû jî em ê li ber xwe bidin heta heta talî jî. Saeta we xweş. Belê, gelek spas ji bo te. Yanî peyama hemî nobatdaran ew e, xweziya ku derfetekî mezin hebûya yan wextekî dirêj hebûya ku me hemî peyamê wan ji we re ragihanda. Lê ji bo kêm wextî lê em dikarin bêjin ku peyama her kesî ku berê xwe didê bendava Tişrînê ew e ku ruxmî hemû êrîşan, ruxmî her zehmetiyan, Wê her li bendavê bin, wê her parastina bendava Tişrînê bikin.